Şehîdên şoreşa azadiyê, hêviya azadiyê, hêviya demokrasiyê, hêviya serkeftinê di dil û mejiyê me û wijdanê me de çandin. Ji bo vê yekê îro bîranîna hejmarek ji şehîdên şoreşa azadî û demokrasiya Kurdistanê yê ku li deverê cuda û di demê cuda de canê xwe feda kirin û gihiştin kerwanê şehîdên bêjimar. Ji bo vê yekê di kesayetiya van şehîdên ku îro tên bibîranîn, em hemû şehîdên tekoşîna rizgariya netewa Kurdistan bi bîr tînin. Ji bo bîranîna şehîdan em we vexwendî kêlîkê rêzgirtin ji bo cangoriyê azadiyê dikin. Leyla ber maye xewnê gulziman Naşikê û danayê topê zeman Naşikê û danayê Serê gul dindirin Gul jîn dirin Jîn dire qeta gelê ala gulan Jîn dire qeta gelê ala gulan Em xortên Şehîd dil de sax in, ti carî namirin. Em bejna xwe li ber hemû şehîda ditewînin û em dibêjin şehîd namirin. Yanî go îro ro go ne ji van qehremana ba, ne ji van lehenga ba, me nikarîbû îro ro îfada xwe bida. Me nikarîbû em di dinyayê de serê xwe rakin. Ji ber ji destpêka go vî gelî jiyan kiriye, ev gelaya tim hatî binpêkirin û xwedî li derketina wan tune bû. Îro ro xwedî li derketina vî gelî ev qehremanan e. Heger govan qehremana bi lehengî di ber xwe nedana, îro Rojavayê Kurdistanê wê ew jî mîna go îro ro hukm li wan tê kirin, wê ew jî di bin wî hukmî de bana. Yanî em ji hemû gelê xwe dibêjin şehîd ne şehîdê malbatê tenê ne, şehîdê vî gelî ne û gerek gel xwedî lê derkeve berî malbata wî. Rast e, malba ê malbatê yê bes mazal ku vî şehîdî ji bo vî gelî xwîna xwe daye, ev şehîdaya ê gelê xwe ye. Ji bo wilo jî em van şehîda bi bîr tînin, şehîdê meha Sibatê ew kompila ku ser seroka xwe hat girtin û ê ku distê wan têd hebû em wan şermezar dikin. Wek gelê Rojavayê Kurdistanê em ê xwedî li fikr û felsefa Serok Apo derkevin û em ê bibin xelekek ji agir li dora Serok Apo. Ez dibêjim bera serê malbatê sax be, şehîd namirin, şehîd namirin bijî Rêber Apo. Şehîd namirin, şehîd namirin. Bawernama şehadetê. Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Sema Orkêş. Nav û paşnav Roken Hemo. Navê dayikê Salîhe Ezîz. Navê bav Fayiq. Cih û dîroka dayikbûnê Amûdê. Dîroka tevlîbûnê Amûdê 2013. Dîrok û cihê şehadetê Cindirês 22 meha didwa 2018. Şehîd ew in yê ku meş'eleya serhildanê bêxistin û temsîla wê dikin. Ji bo vê arkê me ye ku em mafê wan neçewisînin, ji ber ku xwîna wan ne erzan e. Şehîd xwediyê dilê pak û zelal in. Wek xwez û şahîn û şêr bû, pêşeng û gerînas û mêr bû. Ev der Rojava ye, Rojava ye. Bi saya şehîdên me, me li dijî mirinê serî hilda û me jiyanek bê mirin afirand. Em wek YPG şopdarê şehîdê xwe ne, bejna xwe li himber wan ditewînin, soza tekoşîna wan ta ku ava kirine, Sûriyeke demokratîk û Kurdistaneke azad pêk bînin, Fermandariya Giştî ya YPG, Şehîd namirin, malbata Şehîd Dilo Hesekê. Kesayeta van her neh şehîdan de em tevahî şehîdên doza azadiyê bi bîr tînin û giyanê wan î pîroz bi rêz û hirmet silav dikin. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.